Belê temaşevanên hêja her li ser vê babetê em ê biçin Amerîka li gel siyasetmedar Doktor Mehmûd Ebbas. Doktor dema te baş bi. A baş be. Doktor di destpêkê de em ê ji vê civîna sêalî dest pê bikin, xwendina te ya siyasî ji vê civînê re çi ye? Cinêf ez bawer dikim îro picek hinek guhartin hatiye ketine nav de. Bi taybet ji wextê ku mihov lê mêjên gerek mêjên îro opozîsyon nema. Wê Cinêf nizanim bi kê re birîne. Heka bimêjênim opozisyoneke li gor kêfa xwe wê amade bikin û bibine Cinêfê pê re giftûgoy bikin. Nefsa wê komîta îro guharê Cinêfê wê wêna wê nêzîk dibêjin bê li Kazaxistanê bê amadekirin di bin siha Rûsya de û Îranê de. Bi taybet ez dibêjim nû îro ti berjewendiyê miletê Sûrî wê pêk newê. Bi taybet plana ku Rûsya dixwaze ku em behwer dikin komareke netewî li gor daxwaziya rejîma Beşar yanî li gor daxwaziya Rûsya wê bê amadekirin di hundirê Sûrî de. Ne opozisyona remyarî û taybet îro em dizanîn ya leşkerî ji binî nema di Sûrî de. Ez dibêjim nû Cinêf ew jî lêstikeke weke yê vayê diya plan bi taybet îro daxwaziya ku Rûsya xwest di Sûrî de bê wê çi bike û ew plan wê bê meşandin çi îro di guftugoyê ku neqeba Rûsya û Îranê û Tirkiyeyê tê danîn ya wê li Cinêfê bê danîn yanî tiştekî nû wê newê ser meydanê. Baş e Diktor yanî Îran û Tirkiye û Rûsye dicivin bê ku Amerîka di wê civînê de amade be yan jî bê vexwendin ji bo wê civînê nebeşdarbûna Amerîka tê çi wateyê? Bi taybet Amerîka îro ji planê derketiye. Amerîka heta ku komara nû neyê amadekirin bîstê heyva werê gerek em hon ser neaxivin û berî wê nejike yanî îro Amerîka ne di planê giftugoyê ji bonî amadekirina komareke nû di Sûrî de bê amadekirin îro ev na heka Amerîkî amade bibe ew ji wê bes weka Yanî miho vê xeştexaliyê naxwaze vê jî kê bes weke mêvanekê amade be yanî rola wê na wê ne ne bêhtir be ji rola opozisyona Sûrî remyar ya ku îno ne miletê Sûrî dimesilênê û ne şoreşa Sûrî wextê ku di destpêkê de dest pê kiriye ne wê yanî ne berpirsiyariyê wê naye. Ne Rûs ne Amerîka û ne dewletê Ewropî ji kê yê ku berê ku ser Sûrî xwe aciz kirin Wê tu rola wana di vê giftugoyê ku werî din ji bonî em ê bêjin ji borî aştîkê yanî ya agirbestekê din di wê sûî de bisekinênin. Ev timam wê bes bi nav bê ne bi em ê bêjin roleke ku axiftinekê bikin ya guhertinekê di giftugoyê werî de bê kirin wê tu rola wa tune bê. Baş e Diktor pêş demekê nêzîkbûnek Îranî, Siûdî çêbû. Em dikarin bêjin ku vê civîna sêalî Rûsye dixwaze ku nêzîkbûnek Îranî-Tirkî çêbibe? Rûsek em tênegihiştim Rûsî Tirkî Îranî Tirkî yan Îranî û Siûdî te got? Rûsye dixwaze vê civînê nêzîkbûnekê di navbera Îran û Tirkiyê de çêbike. Ev yek tê vê wateyê ev civîna han. Ez nabînim nûêtik nêzîkbûn di navbera Îran û Tirkiyê de çêbê weke ku heye di navbera we de. Nêzîkbûnek di navbera we di warekî ekonomî de heye. Bes di wextê ku dikeve berjewendiya miletê Kurd de teban ewna pir nêzîkî hev in û plan û tektîkê wana gelekî ser nêzîkî hev dikeve. Bes wextê ku bikeve bingeha wê nakokiyê di navbera Em ê bi Tiyarê Hîlalê Şîî de û yê Sina de ev nakokî di nava de wê bimîne yanî ew bi xwe her du ji gel alî îro li berjewendiyê xwe dimêzinin di Rojhilata Navîn de bi taybet li ser Sûriyê û ser em ê bêjin piraniya dewletê îro di dewletê nav yê Ereba de. Bes wextê ku Rûsya dixwaze her duka nêzîkî hev bike, ne di warekî ku nû di warekî îdeolojî de ya stratejî de wan nêzîkî hev bike. Di warekî ku îro çilo her du wê bikevine wê stratejîya Rûsî ya ku dixwaze di Rojhilata Navîn de bimeşîne. Baş e Doktor yanî gelek şirovekarên siyasî her wiha çalakvan dibêjin ku ev civîna sêalî ji bo ku xalan yan jî bajarên Sûriyê li hev par bikin. Çi Rûsya be, çi Îran be, çi Tirkiye be. Mixabin Tirkiye gereka îro. Yanî her kes însan her kes bêjî ji kê û bi taybet destpêka yê ku gerek bêjî epozisyona Sûriyê bes mixabin îro epozisyona Sûrî bi carekê re winda bûa. Hatiye firotin û berê jî wê çilo di Stenbolê de ma. Tirkiye di roleke gelekî pîs de leyîst wextê ku pirsgirêka miletê Sûrî timamî anî kire pirsgirêka alîkariya parçekê ji Helebê. Taban em Îranê vê nabêjin. Îran berê rola wê xuya ye di warê miletê Sûrî de û di warê Sûrî de û Rûsya jî rola wê xuya ye. Yanî ser vêna wextê ku em neaxivin demeke ku ew na zelal e bes Tirkiye wextê ku di rûya dileyîzê. Di rûkî de dibêje dibê ez alîkariya piştgirtiya miletê Sûrî dikim û di warekî dî de bi Tirkiye bi Îranê re û bi Rûsya re ew leystik leyîst ku hiştin problema miletê Sûrî timamî. Û ya opozisyonê bi timamî û şoreşa Sûriyê bi çilo hilal hilbijartin carkê re di bin siha misilmantiya şoreşê de. Tirkiyê di roleke mezin di du cara de leyîst. Carekê wextê ku opozisyon kire misilman û radîkal û irhabî û di careke dî de wextê ku pirsgirêka miletê Sûrî timamî kire pirsgirêka alîkarîke ji sedhezarekî re ya dusedhezarekî re ji miletê Helebê tenê ne miletê Sûrî bi timamî jî. Ez bawer dikim Tirkiye berjewendiya wê di vir de çi ye, di qizincin. Yek ji bo nî ku miletê Kurd ti bingehekê ji xwe re ava neke di hundirê Sûrî de. Ya di dua dixwaze qizincîka cografî ez bawer dikim di hundirê Sûrî de bistênê heta demekê. Gelo wê ev na wê bikeve plana bi sala de û wê bikeve planeka heta wextê ku amade bibe em ê Sûriya werê di bin Kîja komîtê de bê avakirin ew komar wê çi komar tê de avakirin. Tirkiye roleke gelekî pîs di vir de leyîst. Ez bawer dikim rola Tirkî ne gelekî baştir e ji ya Îranê û Rûsya di hundirê Sûrî de. Baş e diktor, tu dibêje opozisyon nema. Baş e ev ragihandina Dîmistora ji bo civîna heştê Sibata bê li Cinêfê ku aliyên opozisyonê rejîmê li xwe digire, ev yek tê çi wateyê û çima piştî ketina Helebê de Mistura daxwaza dubare danûstandinan kir? Beriya salekê ez bawer dikim teqrîben hema va roja bû wextê ku Meclis El Emn rûnişt û timama biryar da ku lazima agirbest li Sûrî bisekinê. Timama biryar da. Îro Di dimêzênê nefsa wê axiftinê tê kirin, piştî salekê nefsa wê axiftinê gereka em şer bisekinên di hundirê Sûrî de. Di mistora wextê ku vê axiftinê dikê beriya salekê û beriya du sala ji cinêfa yekê û di duwa jikê nefsa vê axiftinê kiriye. Ev cinêfa ha nû di mistora dixwazê bes xwe bidê xuyakirin ino wela em karekî dikin di bi navê navê Meclis Emin ya Heyet Umem Mutehîdê bi navê wê na em îro karekî dikin ji bo miletê Sûrî. Di bingeha xwe de di mistora ti kar nehatiye kirin, bes hebûna wî na di va giftogoya de hebûneke em bêbê simbolîk bû û nolava karek tê kirin. Lê Cinêfa werê ne di mistora karê tiştekî bike û ne wê tiştek bê kirin bê daxwazî ew plana ku îro Rûsya daniye û ser dimeşênê. Rûsya îro wê teban bingeha Sûrî bi gelekî biguherê. Hem wê leşkerê Sûrî bê guhertin. Hem komêrek, komareke nû li gor daxwaziya Rûsyayê bê amadekirin û bi taybet ev timam de Mistura wextê ku vê dike bi yanî axiftin jêr tê kirin gerek e halo bike ji Cinêf wê heke de Mistura dixwaze Cinêfê bike ev Cinêfa ha bi bingeha xwe de planeke ji bonî komîtena jê ferahtir di Rûsya de, di Mosko de, di Kazaxistan de wê bê kirin heta niha. Plana herî yekemîn di vir de çi ye? Plana yekemîn ku inu kes nemênê berpirsiyar ji miletê Sûrî re, xeyrî ew opozisyona ku Rûsî dixwaze û ji xeyrî ew plana ku Rûsî dixwaze gerek bi ser bikeve. Teban ez vêna nabêjim Sûrî, lînu rejîma Sûrî îro bi hemû komîta xwe ve edadeke di destê Rûsya de. Yanî. Hebûn û nebûna Beşar Esed nisbê ji Rûsya re ne gelekî dirist e. Îro plana Rûsî ku bi ser bikeve, ez dikarim bêjim nêzîkî planeke Hîlal-i Şîî ye bes ne di wî bingehê de ye jî. Stratejîke gelekî ferah Rûsya dirayîze dixwaze berjewendiyê xwe bimeşîne û ev berjewendiyê di navbera nakokî di navbera wê û Amerîka de ne. Yanî Sûriya Belê gelekî spas ji bo şiroveyên te Diktor Mehmûd Ebbas siyasetmedar ji Amerîka. Bi riya Skypeê tu li gel me bû.